Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Dayikê şehîda ez bejna xwe li ber wan ditewînim. Meriv çiqas ji wan re bike hindik e. Çimkî kezeba xwe dan, ruhê xwe dan, canê xwe dan. Wek qîzê 14 salî got din dû hevdû dirin jî kê yanî emrê wan mezin e jî kê. Mero êzdenmîş dibê, mero dibê ya Rebî mero heme rabê û vê tekoşîna xwe dewam bike. Gerçek te tekoşîn tekoşîna jina ye, a gênca ye. Ê bav û bira ye. Got em dest bidin hev ma qey kes karê bi Kurda. Kes nikare serê Kurda deyne. Kurd her tim serbilind in û kezeb şewitîne û tu bê li ku li ku bê jî kê li wê de kêne greva xwe dikin. Wê rojê min ji xwe re got ez dêşiya min got ku ez serê xwe deynim ji kê de nizam la min sûretê re got. Min got ê dayik her tim bê ser meselê te. Got çavên min re dinamîne. Namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Em ê vê dawê berdewam bikin. Dawa wir erdê nayê. Ez bejna xwe li temamê şehîda şehîdê Kurdistanê û Deniz Poyraz li ber dey bavê şehîda temama ditewînim. Şehîdê me rûmeta me ne, şehîdê me taca serê me ne. Em devamlî di qelpê me de ne, bê sûc û bê sebeb Deniz îfaz kirin di hundirê Gilcîkê lê dişixulî li Îlê. Em vî tiştî ti car qebûl nakin. Em dayîk tu carî jî em li pêş şopa şehîdê xwe ne. Ez du car di we silav dikim. Ez Denîz û hemû şehîdên azadiyê bi rêzdarî, bi hezkirin û bi hesret bi bîr tînim. Îro em li vê derê car din soz didin. Em jî tekoşîna wan mezin bikin, em keda wan mezin bikin û em bîranîna wan zindî bihêlin. Nayê jibîrkirin, em ji bîr nakin, em nahêlin were jibîrkirin û car din em bejna xwe li ber tekoşîna wan, li ber bîranîna wan ditewînin û em dibêjin şehîd namirin, Denîz Poyraz nemir e.